Ji Helebê Mihemed Emîn Elî ku rêveberê pêwendiyên MSD'ê Meclisa Sûriya Demokratîk bi rêya telefonê li gel min e kek Mihemed bi xêr hatî. Rewşa dawiyê ya wê wî şerî çi ye? Şer hîn berdewam dike yan na? Û şer li ku derê hebû? Şev baş ji bo we û ji bo hemî temaşanên we. Yanî bi rastî jî Bekîn wek cîhanî ziman di saet 4:30 de êrîş li ser nixtakê Hacizkê bi her beş bi hev re hêza hundirî û hêza emnil am bi hev re û belkî niha herî dawî vîdeoyê niha jî we bela kiriye û xelkê jî dî yani her kes jî dî yani çaw bi xwe tînin ziman dibê em dabin seytarakê Kurdî. Ev ne carê silef e, ev tedî destpêkê di şeşê Oktober de tuma bi vê awayî tê meşandin. Lê bi rastî ji demê gavên hatin navêtin, gavên ji bo yanê çareserîkê ji bo yanê em vê gelî biparêzin. Di hundirî Şêx Mesûd Eşîfa nêzîkê nîv milyon însan di vir de, 500,000 zêde însan di vir de ciyan dike. Bi hemî pêkhatên xwe. Erê piraniya wan Kurd in, 75% zêde Kurd in. Lê di vê haletê de her kes yanê însanê kedkar di vir de ciyan dikin. Yanê ev êrîşa tê çi wateyê? Yanê wateyekê na heta a vê deqê vê kêlî hîne Em bi zimanê erebî dibîn bi şeklekî muteqate yanî wek bin qut bi qut berdewam e ev êrîş. Li ku derê kek Mihemed êrîş berdewam e? Li ku derê ye êrîş? Ya jî ew şer? Na ev hemî hemî derdorên Şêx Masûd Eşrefî û Benî Zêd ve. Baş e. Yani ev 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 komên demê ev komên destpêkê Kî ne evane yên ku êrîş dikin? Navekî wan heye kek Mihemed? Yani her kes wan zanin kî ne, her kes zanin ev vanê bi nav bin sîwanê Wizareta Paristinê dane bi nav, bi şikilî êdî ne telîmet û ne gudar kesî dikin. Ev hêza jî tên naskirin di taybet jî ê li li milê wek dibên Bakurê Helebê tên naskirin. Di divê xwe bi cih dikin wek bi navê Emşetin, Hemzetin, hêza helbeş bi vê navina tên naskirin evina. Yani na mesela heta endamên emn el am jî ew li ser niqteyê bi emn daxilî re bi asayîşê bi hev re bûn. Lê ev êrîşa her tim meclisa giştî di Hindirî Şêx Mesûd Eşrefiyê her tim hêza Hindirî di Hindirî Şêx Mesûd Eşrefiyê de her tim daxuyan xwe digotin ev istifzazetên ev niqtê xwe bi cih dikin ev derdorê her tim xwe wisa bi cih dikin nêlin mewad wek dibên tiştê sereke têkevin Hindirî Şêx Mesûd Eşrefiyê di vê zivistanê de em niha ketin çele Ne mazot, ne tiştê sereke nêlin derbas bê ev dikeve xizmetê kê. Ev niha jî ev hîro jî ev hîro ev tasîdê niha çê bûye gerek ev bersîv Şamê were arta. Gerek Şam bersîvê bidê. Ev kî ne û çima û ji bo çi demê medemî dandin û standin heye. Medemî wek dibin peymanên resmî û her kes tê de li ser hazir bûye di vê peymana de çi dehî azarê dibe çi yekî nîsanê dibe bes xuya ye dixwazin rewşa Sûriyê giştî û taybet Helebê jî ber tevevîkî mezin bibin. Ev heta niha jî bi wek dibên bi qut bi qut şer heye. Birîndar birîndar qurbanî hene birîndar hene yan jî kesekî ku koçberî heye mesela. Du endamin. Dervey di endam. Aha. Dil bixwîn derveyî derveyî di endam asayişê bav û kurê xwe jî birîndar in. Ew jî niha zarokekî biçûk neh salî jî navê wî Ehmed Ebdirehman Sîdo ew jî wek vê qorşînekî ya eşwayî li zarok wê zarokê jî ketiye ji komên ji milê vê çetenên davên. Yani bi şeklekî eşwayî davên. Niha di vê kêlekîna de bi şeklekî A niha di vê deqê de jî dêsa deng heye. Davên dixwazin koçberî milet koçberî di hundir de ye. Di hundirî malên xwe de ne tewcîhetên asayîşê hêzan derî daxuyaniya wan her kes miletên me hêja di mala xwe de bînin di cihê hewz yanê di mal de bin liv û tevger zêde çi nebe ji ber asayîşê hêza hundirî û hemî zarokên Şêx Mesûd Eşrefî biçûk û mezin arkayî xwe yî netewî arkayî xwe yî însanetî dikin ji bo paristinê nirxên xwe rûmeta xwe her kes dike. Baş e Bu wê jî Aha. Kerem ke. Heta niha jî heta niha jî bi vê şeklî tê meşandin. Aha. Bi vê awayî tê meşandin û gel jî bi rastî jî hîro li pişta zarokê xwe ne. Ji ber ê paristina vê Şêx Mesûd dikê zarokên Şêx Mesûd Eşrefiyê ne bi hemî pêkhatên xwe. Yani her kes vê zanê. Bes lê xuya ye dixwazin ji te yani îradayê vê gelî bi vê bi vê şeklî bi vê awayî ez dibêm ne di xizmetê Sûriyê de û ne di xizmetê kesî de ye. Ji bo wê jî berpirsyartî her kes radike li hember niha rewşê niha tên meşandin. Her kes gerek berpirsyartiya xwe hem exlaqî hem siyasî hemî milê wê de berpirsyartiya xwe rakin li hember vê rewşa niha xwedî derkevin û êdî yani çareserîkî ya jî yani gelê di vir de. Gelekî kedkar e. Roja nerê ser karê xwe roja din belkî yanê bi zehmetî bes lê gelekî di rûmeta xwe de zengîn e. Yani kes nikare rûmeta vê gelî hema hesan jê re derba. Hejmara wan grûpan gelek e kek Mihemed. Yanî grûp grûp mezin in hejmara wan zêde ye ew grûpên ku êriş dikin. Mamoste mewdû ne hejmar e. Mewdû îro çek wextê dest dest di kesên em bibin belkî nasnameyê Sûrî di beriyê wî de lê ecendetê ne Sûrî bi kar tîne. Wextê vê çeka dest da bê û şeklekî eşwayî bavê an tam bavê vê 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 temîz navberê zarok û jin û kalimêr û biçûk û mezin ev ev dibê ne dibê jimar dibê yanî xetarîkî bi rastî jî ji bo her kesekî yanî taybet jî dindirî Şêx Mesûd Eşrefî niha tu vê hêvarê vê çelê yanî vê zivistanê dinya sermayê tu berê mazûtê derbas nakê tu her tişkî qedexe dikî yanî çima tu dixwazî vê çi bikî yanî hedef jê çi ye? A dixwaze vê gelî rûmeta vê gelê bike wela zehmet e. Her kes vê zanê dîroka Şêx Mesûd Eşrefî ye berçav vê zanin. Ev ne slogan in û ev jî ne daxuyanî ev heqîqetek li ser erdê ye. Însan bi rûmeta xwe ye mirin carek e. Ya em ê wek bin bi kerameta xwe yani ev jî gerek hinkî hinkî gerek her kes vê rolê bilîzê. Yani ne di xizmetî kesê ne di xizmetî Heleb de ye ne di xizmetî Sûriyê de ye ne di xizmetî keskî de ye. Bilaks temamî yani tevî dike em dixwazin Sûriyekî bi hev re birêva bibin Sûriyekî Helbeş bê em hev tim bi navê Sûrî ban dikin wek hena van dike guhê van di vira derbas bê di vira dertê. Zor zor spas Mihemed Emîn Elîko rêveberê pêwendiyên Mesedê ji Helebê.